Dem baş temaşevanê televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana mijara xeleka bernameya me yê îro di bin sernava parêzer di navbera danasîn û erkdayînê de. Di vê xelekê de em ê ronekê bavêjin li ser danasîna parêzer. Parêzer kî ye? Çi rola parêzer heye di aliyê bergeriya di ber mafên civakê de? Çi rola wî heye di aliyê hişyarkirina civakê di aliyê zagonî de? Gelo ta kîja asteyê radeyê parêzer dikarîbû bi erkê xwe yîn hem mafnasî re be û hem jî erkê xwe yî netewî? Di çarçoveya vê mijarê de û li ser van xalan em ê bi hevana xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosteyê me û parêzerê navdar Mihemed Neîmî. Mamoste em gelekî dilxweş in beşdarî vê xelekê. Walla ez jî roj baş, roj baş. Silav û rêz ji televîzyona Rojava ya herî giran û biha û pîroz. Silavê germ ji te re, ji vê bernama şêrîn re, rewş û rewş û bîr. Û ez gelekî kêfxweş im ku ez îro dîsa mêvanê vê televîzyona pîroz im. Mamosta parêzer, di nerîna te de tu çawa karê danasînekê bidî parêzer? Parêzer çiqa em bêjin danasîn danasîn gelekî fire em ê bi kurtayî bêjin. Yanî parêzer parastina nirxê herî giran û biha. Parastina nirxê giran û biha di ku de ne? Dema di zagonan de têne hûnandin. Ew zagona nirxê giran û biha yê civakê neênê ser ziman û sînor neke û neparêzê ew zagon û xwe dijî dijî mirovahiyê dijî pîvanê mafa ye. Lewra bi kurtayî parêzer parêzvanê parêzvanê mafa ye. Gerek parêzer her û her hişyar bê ji bona vî erkî. Yanî her di qada civakî de û di qada fermî de jî. Yanî dema bibînî zagonek ji dervî pîvanê civakê ye, ji dervî xwesteka civakê ye, dijî xwesteka civakê ye, dijî mafê civakê ye, gerek hewldanê wî hebin, helwesta wî hebe di bara wê zagonê de. Wê zagonê protesto bike. Û di yasayiyê de jî. Dîsa go maf yanî yasayî wek ku niha em dibînin ser me re derbas bû. Ji dema em bîrewer bûne her yasayî ya em bê ya Sûrî. Ji alîkî rêke. Ev kesê ku Sûrî jiyan dikin, ev netew, ev xwedî ol, xwedî bawer tev de hebûna wan di vê yasayê de nîne. Yanî ji alîkî re ye ev yasayî. Niha lewre îro berê me ji xwe bername em ê bêne ser va sernava berê me wê li yasayîkê bê. Heger derfet çêbûn û heger yanî çans çê çans çêbûn divê em tev de hişyar bin weke parêzer ji bona mafê gela, ji bona mafê netewa, ji bona mafê ol yê xwedî ol De baş mamoste niha taybet Kurd. Belê niha li gor danasîna te ji parêzer re. Baş e parêzer îro roja îro em bêjin derçûnê zanîngeha zagonî ye. Dê çawa karibê xwe bixê vê çarçoveya ana heta ev danasîn dayê de. Mane divê tiştek jê tê xwestin ku bike. Weke mesela bi aliyê nazarî bîrdozî. Ev jî nabe yek ji wan bintarên avakirina mirovekî parêzer ku di hemû zagonan de hişyar be. Weke ku me got, niha gelek tişt çêdibin berî ji dervî hebûna parêzerê, parêzeriyê û ji dervî hebûna parêzer e. Parêzer hêsekî gelekî giran e û biha ye li tevahî cîhanê û taybet cîhana şaristan. Niha mînak em bêjin li ser asta bajarekî weke Parîsê, paytexta Fransa. Yanî ez bêjime te hejmarkî belkî tu mêne matmay. Yanî 3000 parêzer Parîsê de. Parîsê bi xwe. Ev ji kêmavê dibêjime te yanî li gor ser hejmêrê demekî mêj de yanî gihabû 3000 parêzer. Ev 3000 parêzer rola wan gelekî giran e. Yanî nayêne pişt guh kirin. Yanî ji aliyê kesê ê rêxistinê de yanî ne nakokiya nav xwe wa de çênakin, nav baroyê wa de çênakin. Yanî hebûna parêzera, rêz û hurmeta parêzer hene. Em bên şoreşa Parîsê, şoreşa Fransayê 1789 de yanî rola parêzera tê de sereke bû. Yanî parêzera ew yasaya Fransa ya di wê demê de hate danîn parêzera ser kar kir. Yanî ew ser asta Misirê yanî yê ku yasaya Misirê danî parêzerek bû. Navî ne tê naskirin ser asta cîhanê tev de Seed Zexlûl. Mesela mînak em bêjin yê Kombenda Yekîtiya Dewletê Erebî ya tê binavkirin Camia El Erebî. Yanî sîstema wê, rêxistina wê tev de zagona wê na, yasaya wê na tev de kê danî ew jî parêzer bû. Mistefa Rafiî. Tê naskirin ser asta Misirê tev de û ser asta cîhanê jî tê naskirin. Yanî berî berî serxwe serxwe yanî yanî piştî Ser yanî piştî dewleta Sûrî bû serbixwe û ta em bêjin ta 58 jî. 58 jî yanî rola parêzeriyê di Sûrî de gelekî giring bû. Ê dûvre parêzerî kirin bin sêwana partiya ya desthilatdar de. Ji ya ku hate ser ser dika desthilatdariyê sala 1963 di heştê Adarê de. Yanî kirin bin ma li gor xala heşta zagona wêna zagon çêkirin. Zagona parêzeriyê. Yanî xala heşta tê de gotin go parêzerî yekîtiya parêzera jî yanî barwa parêzera yan sandîka parêzera yek ji sandîkî yan jî saziyê got bin sêwana vê partiyê de ne. Ê mixabin ev na tişkî gelekî yanî kêmasiye. Eva ziyana herî mezin gihanda ziyanekî ziyanekî giran, girêzanî giran. Lewra vê can vegerin pirsa te, yanî pirsa we ya herî giran û ba rola parêzerî divê tevayî movikê cîhanê de hebin. Tevayî qadê cîhanê de hebin. Yanî parêzerî gelekî tişkî gelekî giran e. Yanî her kes yanî yek yekî ku ne karî wî parêzer jî bê, ber li gor xwezaya wî na Li gor çanda wî na, li gor tiştê ku jiyan kirî tu dibînê nerxê mirova diparêzin. Yani em ê bibînê kesekî serbixwe yekî weke dibêje yekî ne girêdayî bi tiştkî ve dema çavsorîkî dibînê wî kesê çavsorî di barayî de dibê diparêzê. Yani parêzerî nerxê parêzeriyê taybet nirxin xwezayî ne. Belê. Mamoste mamoste gelek cara te te jî te ji bara digota di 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 hola dadgehê de parêzerî parêzer gelo pîşke wek kar yan name ye di baweriya te de. Gereke kî ji wan giraniya neke li ba mirovê parêzer hebe. Na, name ye û ez ji wa kesê ku tivlî Dibistana ku wê dibînê parêzeriyê dibînê parêzerî name. Yanî payam yanî parêzer dibê payambar. Yanî yê bi erebî ku em bêjin dibê hamil rîsale. Hamil Hilgirê nameyê bê. Hilgirê namê. Belê. Yanî carê me zarokî digot navê pêxember çi hatiye û me kola û me kola ez ser asta min me kola me kola Derket min re got ino pêxemberî çi ye? Pêxember kurdî yanî hamil rîsale. Ev jî yanî yê ku rahiştî namê yanî rahiştî rahiştî nirxê giran barê nirxê giran yanî parêzer barî wî na ku xwezayî parêzer bê erê barî giran e bes cihê xweşiya wî ye. Yanî na rawestandina wî tu cara tune dibara ku çi qezence bike ji aliyê sermahiyê ve erê tişkî qezence bike kelûpela yanî weke kelûpela ne hişmendiya yê ne ya ne ya ne hişmendîkî aborî ye ne hişmendîkî bazirganî ye nêzîkayê li gor bin bandora rûmeta xwe de illeh bin bandora rûmetê de Lê îro îro nerîna îro nerîna civakê ji parêzer re dibêje dibe ku parêzer ê xwedanê bêhtir berê xwe didê aborî aliyê weke dibêjî etabe yanî û parêzer jî dibêje dibê ana ku ez etabê xwe ew nirxê û westana xwe ji vî karî nestînim ez ê çawa bijîm ev jî heye. Erê ev aloziyê ku çêbûn yanî hêliştin ku gelek hene yanî ne xwesteka wa bû ev tişt. Eşqa wa ji parêzerî hebû, eşqa wa ji parastina mafa re hebû. Ê mixabin di bin bandora Yanî her kes nikare sema her kes nikare semaxê bikişînê di bara rewşa xwe ya aborî de. Yani hinek hene destê xwe nahildin. Yani teslîmkarî cem wana yan mirin yan neman. Hinek hene yani mixabin digê astekê ku yani ew jî destê xwe dildin. Destê xwe dildin nîşana binketinê. Yani di bara çi de di bara. Di bara ev tiştê ku têne naskirin yanî tiştê girêdayê bi qezence bûnê. Birê mamoste niha tu nabînî gereka wek tewafûqekê hebe, birawerîkê hebe di navbera name û mihna, pîşkarî. Yanî hem vê jî û hem vê jî ji bo berdewamiya jiyana xwe. Yanî tiştin hene weke darê. Darê dema tu darekê diçênî tu ne di bin bandora dibêje wela ev dar ez diçênim ku yanî Ji bo berhem. temer nedê yanî fêkî nedê ez wêna naçênim. Ew tu diçênî bila di bin bandora hestekî dî de bî. Tu diçênî her wiha xwezayî wê wê bidê te. Ema wêna neke ji xwe re yanî omêd. Armanca herî sereke bê. Erê armanca armanca herî sereke parastin. Yanî parastin rûmet e. Ji ber ku çi kesê heye rûmeta wî heye. Mamoste tu nabînê sedem ku civak bi xwe jî bûye sedema vê yekê ku parêzer ji rêbaza peyameriyê berdaye xwe guhartiye aliyê din. Nabînê sedem ku civak jî bi xwe heye. Ê temam ji ber ku civak jî bûye yanî bûye ew jî zererî gihaye wî jî ji dûv aloziya ku jiyan dike. Tevahî rewşa civakê tev de ew perwerde nîne. Mesela di aliyê olî de yanî di aliyê olî de tiştin têne gotin tiştin hema têne dûbarekirin tiştê girêdayî bi jiyana wî ya rojane ve jê re nayê gotin. Yanî niha em bên ser asta cihê em bêjin mizgeft. Yani mizgefta her în tê de kombûn tê de çêdibê. Gereke gereke axaftin yanî girêdayî bin pêwîstiya jiyana wî kesê gotê wê mizgeftê. Yani ne hema tiştin hene dubare dikin tu sûda wê nanîne. Ev 1484 sal çîrokin hene têne dubarekirin û ti ban yani bandora wê na Li ser pêşketina civakê çê nebû. Ev jî tev de baca wê didê. Yanî kesê jiyan dike baca wê didê. Nerên di bara parêzer de. Yanî ka yanî çi çand civak nehatiye perwerdekirin li ser rola parêzeriyê çi ye. Parêzer her kes parêzer e. Her kes parêzer e. Yanî ê ku kirîfirotinê dike Dema ku hestê parêzeriyê pê re hebe, bihabûnê û fîlebaziyê li ser wî kesê goşê dike dikerê nake. Ew jî rengek ji rengê parêzeriyê. Yanî her kes li her derî dikarê rola parêzer bê. Ca rola parêzer bi rengekî fermî çi ye? Dema dige asta ku sûc çêdibe vê ca. Yanî sûc çêdibe û weke em carê dibêjin du texteke li hev dû dikevin. Dibê pirsgirêk çêdibe, bûyerek çêdibe hingê vê ca rola Sereke bi rengekî fêrmî ji ber ku wê parêzer weke dibêje erêkirin jê re heye. Rola wî heye, xwendiye, xwendina wî ye. Ew rewşa wî tê guhertin. Ema her kes qada ew tê de, qada kesayetiya wî na dikarê rola rola wî ya rola parêzer e. Yanî dema tu bibînî pênc kes li yekî bûne kom, di wê demê de tê rola xwe rabê, tê kevê nava de weke navcîker. Dema tu bibînî deh zarok li zarokekî bûne top bûne, tu nehêlê ew zarok yanî dema tu bibînî lawir û xwe, lawir û xwe. Yanî tu bibînî deh em ê bêjin deh lawir de ji kîja beşî Lawirekî bûne kom tê yanî ji te vê tê wa bela wana yanî tê jê vekî. Yanî ew xîret ew hestê ku bi alî binpêkirina Baş mamoste niha em ê çawa cudahiyê di navbera mirovekî parêzer re dibikin û mirovekî din normal. Yanî em ê bêjin ev gereka ev parêzer gereka di aliyê pergaliya xwe de şeklê xwe de di aliya zanabûna xwe de di aliyê axaftina xwe de Çi giringî heye, pêwistî hene ku divê li cem mirovê parêzer peyda bibe da ku bê kesayetekî xwedîbandor di dadgehê de bi taybet. Belê, qulum parêzer weke rêger, weke wanî ser ziman. Rêgerê mafa yanî erkê wî na çi ye? Parastina mafa ye. Ji ber ku her û her girêdaye bi vî karî ve. Yanî pêwîst e serê 100% Riftarê wîna tev de li gor pîvanê parêzeriyê bû. Ne wela dema tê dadgehê û karê xwe dibê serî û tê naskirin ji bona çend çend hejmar pere û karî wî bi dawî bû na newlo ye. Divê riftarê wîna di hebûna wî de, di jiyana wî ya veşartî de, jiyana wî ya veşartî de jî Riftarê wî na ê parêzera bin. Yanî tiştê ji dervî pîvanê parêzeriyê erê nekî. Yanî kî bî? Yanî neyarê te bê dema tu bizanibê di bara wî de yanî binpêkirina maf çêdibê dema heşte hate xwestin tu weke parêzer di asta jiyana normal de te erê nekî û ji xwe got kete di asta berevaniyê de yanî kesekî darizandin jê re çêdibê û ew dadgeh nîzîkbûna wê na pêkanîna pêkanîna guftûgokirinê pê re danûstandinê pê re ji dervî pîvanê zagonî ne gerek parêzer erê neke. Yanî gelek cara me re çêbûye yanî tiştê ku ji me nehatî xwestin em ketine wê astê bin ast bin hestê çi dibin astê tiştê ku bi mirov re çêdibe. Yanî te rast divê parêzerî parêzerî weke weke lîderiyê ye. Yanî hinek hene çêbûne ku bibin lîder, bibin pêşkêş, bibin weke pêşeng bibin. Pêşeng. Ha, bravo. Çêbûne dua de heye. Yanî ne perwerda ye. Parêzerî jî bûne. Yanî parêzerî divê tu çêbû bê parêzer. Vêca bên hilbijartin. Yanî demayek bê bibê parêzer, dema herê yanî xwendinê bikê Divê di xwe de bibînî wa hest wa hesta di xwe de bibînî. Ew hestê xwezayî. Ew tiştê xwezayî di xwe de bibînî yanî dikarê yan na. Netirsê. Netirsê çiqa çavsorî hebê di bara te de, çiqa setemkarî hebê di bara te de, di bara parastina wî mafê ku tu di ber de dikê, divê te ew tişt te de. Te wê wextê divê ku mirovê parêzer mirovekî wêrek bê. Wêrek. Bravo. Bê tirs bê. Wêrek ew wêrekbûna li gor zan wêrekê wêrekbûnekî bîrmendî wêrekbûnekî zanyarî. Mamoste bi rastî ev tiştek hate belam ana gelek cara dibêjin muhamîn hene dozên cezayî nagirin. Dibê gelek problem û astengî û û tundî tê de heye dibê qedayê cezayî nagirin. Ev jî wilo ji xwe re hilbijartine ne tiştekî yanî ne tiştekî yanî nabê nîşan ji go ino ev kesê yê sezeyî nagirê yanî tê wê watê ev na yekî hestê wî na yan jî nirxê wî na giran û pîroz in na. Tu bê rastiyê binpêkirin ya herî giran çêdibê di warê di warê dadweriya sezeyî de. Herî giran e. Yanî em bigirin ji dema ji dema ku bûyerek çêdibê ji dema polîs. Yanî mînake mînake ji te re bêjim. Nizanim wê guncav be ev vê mînakê bêjim na. Pişkî hûro min bibûrêne. El ez parêzerê xistexanekê bûm. Li wê xistexanê jinek çar zarokê wê çêbûn yê ev bêjnê de zarokê yê yê çêkirî yanî istînaî. Yanî tiflul unbûb. Çar zarokê biçûçik jê re çêbûn dom nekirin. Weke çîçkê mirîşka bûn hingî dom nekirin. Mirin. Bû bû bûyer bû bûyerekî sezehî bû gilê tê çêbû gilê ebû doz. Jin jin ne ji vir bû niza hewtê bîra min yani yek ji vir bû yek ji bakur bû. Yek ji başûr bû yek ji bakur bû. Zû de ev gotin ev bûyer. Agahî giha min ez çûm. Ez çûm wê li pêşiya min yê polîsê yê cezê giran hatine. Dibêjinê de emnil cînayî. Ew ê sisê hatine. Ez bave giham. Em rûniştin û hinek ji civakê jî rûniştî bûn. Danûstandin çêbû. Ê serkêşê wan e gote yê polîsê hevalê xwe yê yê got nivîsênê yê got nivîsênê raporê nivîsênê danî yanî axaftinê got gilî dikê xwediyê dozê danî got deyne va dibêje bi zerava kurdî dibêje bi zerava kurdî yanî bi lehcel kurdî ye yanî bi ser em ser parêzerî yanî çi tiştê hebê qedexe bê gerek te ser rawestî yanî weke xemgirê şêrwanê yê parêzer. Min got ka bise ka raweste çi ye? Min got ne zerava kurdî. Kurdî ziman e. Çi nabe dibêje zerava kurdî. Min got zimanê kurdî hezar beşê hezar zeravê wê hene. Got na. Na û erê û ez erê dikim ez erê nakim min got ez nakim nakim ez wî nab hevdû bim. Qarîş kişand. Min got ez vî tiştî ez erê çê nabê te deynî. Tê rawestî. 40 min vegerand. Min vegerand got em. Ev tiştê tu dibêje ev zimanê ha em erê nakin. Ha em ketine warekî dî de jî. Ketine warekî dî min got mêzê vêce te ya te ne te ne ji wilo dilpakî digot. Ya te hat xuyakirin ya tîr derket. Mejiyê tê veşartî de derket. A ji dil derket. Necatperestiya wî derket. Derket min derket. Min got ne li gor xwesteka te ev rastî ka ne tu ne ji dervî te kes nikare. Eman hevdû ve Rabû ser xwe yanî rabûn ser xwe yanî wê xwe bigijgijêne min. Wala rabûn ser rabû ser xwe ez jî rabûm ser xwe. Camêrek heye çû çû koça xwe ya dawî kir em bihiştê erê wala giyanî wî di bihiştê de bê. Tewfîq Tewfoyê Cizîrî. Bavê Rinde. û dostekî min gelekî ezîz bû. Ew jî kêleka min bû. Wala rabû ser xwe noqa min girt û rahişte min. Bêçe ew jî hêza wî ne ne ji wayê wilo bihêz bû gelekî. Rahişte min rahiştin. Ez birim eywanê. Ez birim hola ya ya cuda ya. Belê. Got ya seyîd xwe dixînim kir got me parêzê derbas ke. Yanî ser çi mînak me anî? Ser ser parastina nirx. Min re çêbûne gelek çîrok min re çêbûn. Dema me erkê Parêzer divê her tiştî li pêşiya xwe biparêze. Dema me erkê xwe parastinê dikir dîsa yekî hat got ez û hevalê xwe ji Dêrikê ye. Niha ew jî parêzer e li Şamê Mihemed Ehmed Husên. Ez jî bi hev re dawiya şevê ye. Em ew ê xwe ew dikin neronahî hene û yek ji me re derket ez jî bi kurdî bi hevdû re bûn û me dengê bi zorê dengê hevdû dikir. Em bi kurdî hevdû re nediaxivîn. Ew ji me re derket weke weke cenawerekê derket. Ev çi ye hûn çi diaxivin ziman û vir de wir de. Dinduriye dadgehê de mamoste. Na na cihê ku perwerdeyê min dikin dibistana leşkerî ya leşkerê disiplînê. Li Şamê me dikir şeş heyv e. Em 180 kesê ku xwendina hiqûq me re yanî em ê qaşo me û giha asta ku ez wîna me yanî milê da. Yani go zimanê zimanê xecera ye qereça ye. Hûn vî zimanê dikin. Erê ka yani hat xelas dema weke dibêje namûsê hatin nikarî bû. Yani Me bes jê çi ye divê parêzer ko bergeriyê di ber her tiştê nerast de. Derke dîsa min em sûka Salihê dimeşîn yekê jinekê li zaroka xwe da. Giha dehma me û ez û biraziyê xwe bi hev re ne ew jî parêzer. Û heta jî hat şeqamek lê da. Ez me bersiva wê da ez bersiva ciya wî ye. Jinek beyanî ye. Çê nabe ez bêjim ez jê hez dikim ji te bêtir bes nêzîkbûna wê na li cem hate qedexekirin erê neke. Zanê sînorê maf derbas bû. Sînorê gelek çîrok hene. Jiyana mirov derbas li gor li gor hestê mirov li gor rûmeta mirov li gor nirxê mirov mirov li ser dirawestê. Erê ji mirov dibe pirsgirêk. Bes vê ca yanî yek nikarê. Yek nikarê. Dika ana em vê em vê yekê em bikin weke serjimêrîkê û bêjin rêjeya van parêzerên wisa wê çend çend parêzer bin di nava hezarê pê parêzeran de. Xwe tê wê hindik bê. Ji ber çi tiştê xwezayî yanî tiştên hene yanî du zarokê yekî hene. Yek tu dibînî xîreta wî ser tiştine besît hene. Çiqa normal e. Yekî dî ne xema wî ye. Weke carê bi Kurdî digotin çi ker ket, çi mehîn ket, çi hesp ket û çi hîz dira. Pêre ew nake yanî. Yanî hinek hene ji xwe re qet nikarin. Mamoste evaya ev ev a haleta got dibêje nabînê wisa gelek cara boneyê çêbûna sebatê welatparêzî netewî çêbûna em dibînin gelek parêzer sêr bê parêzera xwe didin alî. Fî erkîdar bin. Ev jî yek ji wan ji wan kesan em bêjin çi dibe bere bibe û Ev ev na ev na parêzerên hema ji dehm de bûne parêzer. Parêzeriya wan ne xwezayî ye. Yanî parêzer divê yanî xîreta wî dibara hevalê wî destpêkê de hema ji kêmayî de dibara hevalê wî yê parêzer de. Mana parêzer rojê ve gelek pirsgirêkê wan hene. Yanî hinek hene çavsoriyê li dikin, dadwer hene çavsoriyê li dikin. Yanî hişmendiya wa ew dadwer çêbûye, avaya ser çanda desthilatdariyê. Yanî mînak. Yanî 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 mesela yekî dadwer bêje rawesta û destê xwe wilo weke wilo bi zecir û yanî weke ken û evna Bi rastî ev haletê haletê wilo Yani yekî zarokeke hatiye cem perwerde dike ne nêzîkbûnekî bi rêz û hurmet. Parêzer e ew jî miroveke yanî xwe ji bîr kiribê bêjê de yanî ez hêvî dikim. Yanî bi hevalê xwe re neaxive yan telefona xwe hêvî dikim wilo. Yanî wilo bi rengekî şêrî, bi rengekî niha em hebûn, hevalê me hebûn. Ew binê çixara ya xulîdank li ber wa bû mînak tavêtin erdê. Min ji wan re nedigot çima hûn tavêjin. Min nedigot çima hûn tavêjin. Min ji nav lingî wî derdixist. Min dixist destê xwe dixiste xulîdankê de. Em dixiste xulîdankê de. Ez naxwazim bigihim asta gotina xwe biaxivim. Ji bo ez hestê wî na neşkênim jê wilo perwerdê bigirim. Wilo fêr bibê, fêr bibê. Yanî rengê fêrkirinê gelek in. Niha ma Şêwazekî neyekser. Erê erê ewlo desthilatdarî ev tişt yanî çanda me. Belê. Mamosta gelek cara dibêjin dibê dadwerî di baskê hena. Baskek jê dadwer e, baskên din parêzer e. Û parêzer wek em dizanin ku ew mirovekî bergeriyê di ber rastpêrê xwe de dike, di ber doza xwe de dike û dadwer jî wekî em dizanin bi şêwazekî hûrgeliyê li dozê meyze dike û dixwaze ku zagonê ew deqa zagonî ser cîbicî bike. Ev her du neksanî navbera û têvilî heye. Wê çawa her du bin bask jî. Yanî tevî tenaqud heye, xîlaf heye û her du yek ji wa baskeke jî. Wê çawa ev ev tiştê ha bi hev re bêjin mutewafiq bin, bi hev re alîkar bin ji bo parastina dadweriyê. Weke prensîp gelekî rast e ev axaftinê te gotî. Ev serê 100%. Weke prensîp. Ema di warê aktîf de niha ême li gor Jî warî de waqe de. Gor rêwîbûna me di parêzerî de bû 37 sal. Berê min 37 sal heye. Me tişkî wilo nedît. Yani her û her ji alîkî xwe dît desthiladar nêzîkbûn parêzeriyê û li parêzer dihate kirin bi rengekî desthiladar. Yanî ev çîroka wela dadwerî yanî qada dadweriyê laşek e û ew laş difirê yanî mixabin newlê weke neamê ye baskê wê hene bes nafirê. Neamê jî baskê hene nafirê. Çûkek jê biçûktir nîne bûka mişk me digotê çûk biçûktir e baskê hene difirê derek namênê naçê de. Mixabin Yani ev tişt nevekirî bû. Yani warê nazarî tenê. Erê warê na ava niha evê niha hatîne mesela mesela evê niha hatîn şu an çilo kirin. Baroa qaşo nav dikin bêjin baroa Idlib. Baroa çi halê çi ji ku parêzerî li Idlib hebû. Elmuhim dema evê hatin heştê Dîsember heştê çilê yekem de hatin ha heştê hatin 2024 pêre pêre hatin barwa Şamê ya giştî ya navendî dana alîkî weke tu trêksekê li wa bidî dana alîkî û ketin şûna wan xwe dixwestin şûna wan hî evna li gor pîvanê gor pîvanê parêzeriyê ha ev tişt tiştin dijî parêzeriyê ne te Ev bi denga hatine. Çi rengê hatibin hatine. Yanî tê ev yanî ev rengê gotin nêzîkî li wat kê. Yanî qedexebûn tê de pitir e ew rengê ku ew hatîn ser hatîn kar dikin vê baro yan jî li vê sandîkê. Ne we? Ew vêca hatine ji xwe çîrok vêca dûvdirêj jî hev do tiştê girêdayî vê mijarê ve û niha pêş siberojê de çi tê xwestin ji bona parêzera hatin û vêca niha ew ê bêjne te. Çê dibê tu bibê parêzer û çê nabê tu bê parêzer. Yani ev na ne tu pîvan. Yani niha em ne di welatê ne di welatê parêzeriyê de ne. Tu rast divê? Belê. Em ne di welatê parêzeriyê de ne. Yani weke ku darek ne xaka wê bê û tu wê darê tê de biçênî. Yani parêzerî parêzerî hê rola xwe nestandiye. Nebîne mamoste ev wek wek em bibêjin bingehek ne asê ye sedemin hene belkî sedem aliyê mesela bêjin ew desthilata cîbicîkar silta tenfîziye rola wê vê yekê de heye tu nabînê sedema yê gendelî heye civakê de di nava dadgehan de ev ev na bine sedemê ku Dihêlin ku ev rola parêzer bêhtir paş de vegerê bandorek neerênî li rola parêzer bi xwe jî dike. Tevayî parêzeriyê û rola parêzer û tevayî weke welatekî weke Sûrî yanî yasayîkî demokratî tê de na na nîn ya 2012 yanî em zanin. Erê gotin xala 80 jê dan alî ema dîsa di warê aktîf de bi nav xala 80 rabû ema dîsa wê partiyê bi tena xwe ew ê dî jî di bin baskê wê de bûn partiyê dî jî bin baskê wê de bûn. Yani niha ev ê hatin niha deng ji kesî nayê. Niha deng ji kesî nayê. Ka hêzê dijberiyê kanî yê gotên navkirin muxalefet. Dema berê evqa yanî dijberî hebû evqa tê navkirin muxalefe hebû. Ka ne kes nîne. Ka kes kar nake ev tiştê çêbûye ji da ji heştê heyva 12 2024 heta niha. Ha danezana gotên navkirin danezana ya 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 xwe guhêze bî çi ye? Erê ka yanî kes tê de nîne. Gelê ka gelê Kurd hebûna gelê Kurd tê de. Ya ku 13 heyva avdarê 2026 derket. Peyman 13. Erê ka ew kongir çêkirin, kongira serkeftinê çêkirin, ji xwe tenê rê çêkirin got hat ji xwe yanî em serketine di her tiştî de di tê nêzîkbûnê ji te re dikê bin wata ku Ez serketime. Yanî tê tune bê ez ê hebûna te û tunebûna te bi rengê ku dixwazim pîvanê dixwazim ez ê ji te re tekez kim. Ez yekî sedî bidime te do sedî bidime te tevayî mafê min e. Ê vêca parêzerî jî wê weke wê bê. Lê niha berê me li pêşerojê de siberojê de dîsa wê niha sînora ji parêzeriyê re deynin. Ev tiştê girêdayê parêzeriyê ve li gor pîvanê zagon nav dewletî li gor pîvanê Got tevayî parêzer cîhanê ji cîhan dike ew wê Tu dibînî ana di siberojê de ev entegrasyon çêbibe di navbera bijin Sendîqeya Parêzeran a Navendiya Sûriyê û Yekîtiya Parêzer tu dibêjî wê wê wisa kelema û li pêşiya tevlîbûna parêzerên Kurd ê ku ne tomarkirî ne li ba dewletê. Wê ev rêgerî çêbibe yani. A a wê ji ware herê serî wê bikin. Û ji ware herê serî gor xwesteka xwe tevlîbûnê tevlî newlo ye. Tevlî newlo ye. Ez serbixwe me. Yani çima çima wê yekîtiya me bê kevê bin bandora asimilasyonê de. Çima ez ê tune bibim. Bi hezarê em her va ev ev dewletê herî pêşketî. Ha bara li gor pîvanê Zagonê navdewletî bê wala li gor pîvanê demokratiyetê bê pêşketî ne. Yani parêzerî tê de weke weke yani difirê her û her li asmana difirê. Parêzer yani çima wê çima me tune bibin. Herî çima? Em jî Sûrî ne û me jî di demekî ku herî giran de alozî ev yekîtî hate damezrandin û dema hate damezrandin Encûmena Zagonsaz zagona wê heyva 17 heyva 11 2018 de derket û bi navê yani Encûmena Zagonsaz erê kir û bin yani bin imza hakimiyê de derket. Çima wê ev na tune bibî? Yani dema ku em tune dikin em xwe tune dikin. Yani evna hatine hatine her tiştî gor xwesteka xwe weke desthilatdar. Yanî te hebûna te çavê xwe de nayê. Mamoste pirsek bi rastî tê kirin ana dorişmeya parêzeran teyî dibêjin el heq wel uruba. Evaya piştî entegrasyonê gereke wê wê bimînê evaya ne evaya bi xwe jî ne weke bêjin hê çespandina mejî û hişmendiya desthilata behsa el heq wel uruba. Û çi pêwendiya vê el heq wel uruba, el uruba bi xwe bi parêzeriyê re heye, bi qanûnê re heye. Ti girêdanayê pê re nîne û weka me ji te re gotiye li gor xala sisiya ya zagona parêzera ev gotin ku Yekîtiya Parêzera yek ji saziyê girêdayî partiya vê partiyê, partiya desthilatdar. Gor xala sisiya. Belê. Yani weke weke ciwana weke çi yani ew saziyê yani ya endizyara ya bijîşka ya derman hemû şax bûn ji desthilata Be'es girêdayî bûn baroa girêdayî bûn piştî piştî entegrasyonê weke bêjin piştî ev desthilata ku nû hatî dîzê wê wisa bê sendîqa endezyaran sendîqan bijîşkan sendîqaya parêzaran wê dîze Tevlî weke em bêjin bi aliyê desthilatê re bê yan wê weke bêjin serxwebûnek serxwebûniyek hebe yanî bare. Ew gojwa bê ji bona yanî wextê bibînin sûda xwe tê de bibînin çi di mejiyê wayê veşartiyê de kurd yanî ji bona bizanibin weke sînorek ji kurda re bê danîn sûda wa tê de heye ku vî vî navî ji xwe re tekez bikin weke di vê dirûşmê de wê bihêlin. Niha gelek hene gelek parêzer hene. Di ewê xwe de danîne, li ser baroyê xwe danîne, ew dirûşme dîsa danîne. Parêzerê ku heta niha tê niha. Dîsa ew danîne, li profîlê xwe danîne, li ser singa xwe danîne, li ser ser masa xwe danîne, li ser ew hişmendî berdewam danîne, ew hişmendî de berdewam e ku bizanibin sûda wê na ji ware heye, ji dêla gotina el dadmendî deyne, el edl deynin, Ew ê na bihêlin wê bihêlin. Ji ber ku nû ji wa re yanî ew niha taya çi de ne? Taya mafê Kurda de ne. Yanî Kurd wê karibin mafê xwe yê esayî û tekez bikin pê siberojê de ew di vê tayê de ne. Ew niha dixwazin û li kedîbûnekê çêdikin. Kedîbûnekê çêdikin. Bin gelek sernava de wê xuya bike. Wê xuya bike. Baş e mamosta ana pirsek tê kirin. Bo çi bizavek parêzeran çênabe. Tevgereke parêzeran çênabe. Bo çi leptek ji aliyê parêzeran çênabe. Ji bo bergeriyê di van van tişte. Tu meyzî dikê parêzerên Kurd jî wek partiyên siyasî Kurd her yekî bi alîkî de ye. Roja îro levkomkûnek çênebûye, civînek berfireh ji parêzerên Kurd re çênebûye, her yekî xwe bi alîkî didî. Ev ya sedemê çi ne mamoste? Carê hevalek me hebû zikirî bîranîna wî ya xêr û xweşiyê bê û ez bi yekî weke wî gelek serbilind im. û hê jî hêza hêza ku dida min ez hê ew hêz min re heye. Digo digote min digo hevalê Seyîd hûn weke parêzer hûn divê hûn şoreşger bin. Yê ne şoreşger bê ne parêzer. Çend şoreşger hene di nav me de? Hêvî ca mixabin yanî civakê giştî de nav netewekî de dibînê heta şoreşek şoreşgerek derdikevê deh dijî wî derdikevin. Yani niha em dibînin ser Rastî mamoste ji bo xwendina beyanekê caran jî mirov matmayî dimînê. Beyanek şermezarkirinekê tu dimeyzênê ku belkî 20 heb 30 heb parêzer hazir dibin êdî kes tune. Heme pîvanê we hene. Heme pîvanê we hene pîvanên pûç in û ew pîvan tev de girêdayîne bi çi? Navenda wa pîvana çi ye? Tirs e. Ditirse hin. Yanî wênê wa bê girtin wilo çûçik difik yanî fikr û ramanê wa ilo li gor yanî gavên çûçik in. Eno ev navê wênên bê girtin Wê sibe em ên hesen niha bêjin. Wê sibe ew dibêjin ê Şamê wê êne vê de. Wê li vir bin wê em ê tune bin. Her wiha di wê rewşê de ne. Ev di berîka xwe de yanî windan di berîka xwe de. Di berîka xwe de çirevîtka didin. Di berîkê de ne. Belê. Ew parastina berîkê dikin. Û û tirsonek in. Yanî çima evqa Yani rastî ana desthilata dema desthilata Beşar bû Me digot belkî karekî wan Şamê hebê de re. Piştî ev desthilata dî jî hat hîn li ser wî awayî li ser wê rêbazê ne. Yanî car caran bi rastî ez wa vexwendî dikim vê bernameya rewş û bîr ji bo mijarek zagonî, yasayî, ji bo belavkirina çanda zagonî divê em nikare. Ê mixabin ev na. Wêrekiya parêzer di ku de me? Dema tu nikarî derbasî televîzyonekê bê, di programekê derkevê û tu mijareke zagonî ber şirove bikî ji civakê re. Rast e. Parêzer em dîsa vegerin pêş gotina xwe de. Parêzer divê wêrek bê. Parêzer divê nêzîkbûna wî na xwendina wî na ji dîmenê civakî re ji temayî dîmenê jiyanê re divê hûr û kûr bê. Yanî kesê ku bîr nebe ew bîr bibe. Kesê ku bîr nebe ew bîr û dema bîr bir û tiliya xwe danî ser pêça xwe danî ser A bîrewer be. Divê berevanî di ber de bike. Karibê xwe bigihande yekê di duwa sisiya grûpekê çêkir deha top bike, pazdeha top bike. Yanî tu wa top jî dikê, tu wa top jî dikê tu dibînî dema tu tişkî wilo cidî weke tu dibêjê, tu dibêjê girêdayî mafa vo em ê wilo bikin, wilo bikin. Te yê wextê te vexwendin kê ji war çêdikê civîna duwa tu dibînê wê gelek ji wana bûne weke hêlma avê dema tê kelandin wê çû ku dê, ka çû ku dê. Wê tune bûn. Wê ji pazdeha man sisê. Ji sisiya man didu. Yani ev hatiye yani civak bi hezar ne em bêjin hezar hezarê sala wala hezarê sala ye. Yani her her perçiqandin û her û her erêkirin yani em ne em ne rahatine rawestandin yani wilo bi wilo xulene wilo giran û biha di bara dest setemkariyê de bara desthiladariyê de Bara çavsoriyê de. Belê. Yanî yanî em hatine weke niha em dibînin ev şerê ser va Facebooka dijî dijî xwe yanî her û her tevşo tu li çogê xwe dixê. Te dev ji dijmin berdaye, tu mayî bi xwe ve hema zê rabim. Ji bo ji bo barê parêzera gerekî giran nekin. Ana ew ew jî parêzer jî bêjin dibê ne partî, ne rêveberiya xweser, ne şandeyê çêbûyî, ne berpirsên di komêteyan de dibê rojekê ji roja li parêzera nevegeran, nerîna wan nexwestin, rola wa kêm kirin, zeîf kirin. Vexwendî ji wan neşandin. Ew jî wisa dibêjin. Ana parêzer gelek dibêjin dibê rola me tune ji ber ku rê li pêşa me tê girtin. Ji ber kes me vexwendî nake. Qurban, parêzerê ku rola xwe standine bûne endam di partiya de, bila pirsa wa ji wa bê. Yanî ew wa xwe tune kiriye. Dema ez parêzer bim di partîkê de bim, ji xwe parêzer, parêzerê parêzer, yanî nikare nav toqa de jiyan bike. Yani weke Mebest jê divê ne siyasî. Parêzer Divê ne partîzanî bê. Partîzan bê yanî bi rengekî bi rengekî cida. Nerxê partîzaniyê pêre bê serê sedî sed ema wilo xwe sînor bike nîno partî sînor yanî sînorkirine. He? Sînordarkirî. He sînordarkirî ye. Yê parêzer parêzerê wilo parêzerî serbixweyî ye. Parêzer her wer difirê. Yanî weke yekî ku lawirkê tişkî difirê û tu wî dixê derekî de tu dixê qefesekî de. Yani weke em bêjin em mirovê cana ji berê cana bavê kale me digot tewla mehînê. Tewla mehînê rast. Belê yani tewla mehînê ji war tê danî ji mirovê Tamam tu parêzerî û tu di partîkê de jî bî. Em nabêjine te wela hebûna te di partiyê de tişkî ji dervî pîvanê rast e. Na. Bes tu dikarî her wer şoreşger bî di wê partiyê de. Te tiştê ne li sererast erê nekî. Yani tiştê tu sererast. Yani niha mesela ez parêzerim ne? Mînak. Xwedê nekê wilo çêbibê. Bes go çêbû bane û ez min ji xwe re danî bane min anîba ser milê xwe ez bibim endam qaşo vê encûmena zagonsaz ya gotê bi navkirin ya Şamê. Dema ez bibînim in welat bêjin tev de her 210 tev de distê xwe din yek carê bi hev re sûnd bixwin. Ez ê protesto bikim ez sûnd naxwim. Çima ez zanê çima wilo kirin? Ew bi îrawa de belkî yek bi Kurdî sûnd bixwe. Ketine wê tayê de. Ev ê dî yê go yê go zirtê xwe kirine gotine em ê bi Kurdî sûnd bixwin ew jî derketin û pûç derketin. Berê her kesî distê xwe dan. Berê her kesî distê xwe dan pûç derketin. Ê ev na ka hêj niha de dibêjin şeva reş hê berê rojerê ava xuya ye. Newe. Va hêj niha de hat xuya kirin. Tunebûna te hê tu ne hestê te nê ew kesê bê endam di encûmena zagonsaz de ne parêzer jî bê divê hestî wê parêzer. Karê parêzerî re. Divê hestî wê parêzera bin. Tu çûyî tu Esasen karê wî karê wî zagonkirina zagona ye. Da nivîsandina deqên zagonî. Erê yanî zagonek derketiye li gor hejmara giştî. Yanî bi erebî ne li exlebiyê. Çima exlebiyê ye wê ser ê kê hejmar kêm wê herê wê derbas. Divê tu erê nekî. Demokratiyet ne di hejmara gelek de ye. Na yan hejmar hemzeke divê te dijî wê rabê. Ê mixabin ne wilo ne. Yani kesê kesê Mamosta bercewendiya ve girêdayî bi yek kesayetiya xwe bila xwe nedê pêş ti kara de. Belê. Mamosta gendelî ji vê çêdibe. Gendelî ji vê çêdibe. Bingeha gendeliyê ye. Mamosta xulekek ma divê xulekek nameya te ji bo xwendekarên kulîjeya mafnasiyê çi ye? Bo paşerojê de karek parêzeriyê bikin. Xwendekar. Xwendekarê kulîjeya mafnasiyê. Xwendekar ê ne aşiqê xwendina mafa bê bila mafa yanî beşê hiqûq yan mafa nexwîne. Ji ber ku ne beşekî hesanî ye. Hiqûq her tişt e. Çember e ji her tiştî re. Yanî weke dibêjê. Wek dayikê bêjin. Ha? Wek dayika hemî. Day her tiştî. Hiqûq girêdanê bi her tiştî ve. Tu dika her tişt hiqûq dikarê ji her tiştî nêzîkayê li her tiştî bikî bes her kes nikare nêzîkayê li hiqûq. Yanî niha bijîşkî ji dervî karê bijîşkî nikare biaxivê. Rast. Ama yê ha niha ev rûniştname ev rûniştname girêdaye pîvanê mafa ve. Rast. Yanî tê watekê belkî min dengê xwe bilind kiribê, min destê xwe gelek biribê û anîbê, min hinekî wilo payekirin kiribê, gelek tişt hene. Riftarin hene, yanî min ho xwezayî de li ser fêr bûye, min ho haş xwe nîne. Ha? Yanî ji dervî pîvanê rêz û hurmetê ne, ne? Belê. Hiqûq her tişt serê xwe ji her tiştî tê şênî. Ema her kes nikare serê xwe ji hiqûqê şênî. Ê mixabin niha her kes bûye hiqûqlî. Û ê yê karê hiqûqî yê karê wîna ew maye kesekî biyanî. Maye kesekî biyanî. Mamosta û parêzer Mihemed Neîmî ez gelekî dilxweş bûm beşdariya te di vê xeleka xweş û taybet e. Wellahî ez jî gelekî û çi tiştê girêdayî vê parêzeriyê ve yanî li cem min ez xwe dibînim wê dema ku ez biaxivim nêzîkayê lê bikim ez weke yanî weke ku ez biheştekê de. Gelek spas. Gelek spas dikin. Serkeftin. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanekî din bimên di xêr û xweşiyê de. Gelek spas mamoste.